Girêdayî mam xerîbiyê, girêdayî mam li vî welatî. Dengê gel, dengê her çar parçeyê Kurdistanê. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 18 Hezîranê 2024 an sêşem li Brukselê saet 15 li Amedê saet 16 em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Hevseroka Konseya Rêveber a KCK'ê Besê Hozat di bernameya Medya Haberê de bi berfirehî behsa berxwedana gerîla kir û got, Li dijî şerê qirkirinê yê dewleta Tirk, gerîlayên azadiyê tekoşîneke bêaman didin. Besê Hozat da zanîn ku medya akp, MHP timî rastiyê berovajî dike û wiha dewam kir, Rastiya şerê heyî rast nayê fêmkirin. Êrîşên li Metîna Rojavayê Zapê giran in. Bi piranî çekên kîmyawî tê bikaranîn. Her cure çekên qedexekirî li himber hevalan têne bikaranîn. Ev çek hemû qedexekirî ne, sûcê şer tê kirin. Dewleta Tirk her roj, her deqe, her saetê bê perwa sûcê şer dike. Bombebaranekî giran dike. Bi balefirên şer, bi tankan timî herêmên parastinê yên medyayê bombe dike. Şer niha bi giranî li Rojavayê Zapê û Metîne diqewime. Li Metîne jî pdk rê dayê dewleta Tirk. Metîne û Zap bi temamî pêşkêşî dewleta Tirk kiriye. Bi her awayî îstixbarat û piştgiriya lojîstîkî dide dewleta Tirk. Ji bo ku bi pêş ve biçe û derfetan pêşkêşî wê dike. Ne rê paqij dike, dide pêşiya dagirkeran. Besê Hozat destnîşa kir ku dewleta Tirk li Metînayê parçe parçe gav bi gav bi paş ve diçe û wiha got, Hevala li hember vê yekê di astekî cidî de li ber xwe didin. Li Metînayê gelek leşkerên dewleta Tirk hatine kuştin hene. Li Zapê jî rewş bi heman rengî ye. Li ser şikeftan ê gerîlayan çekên qedexekirî tên bikaranîn. Li Qendîlê, Xakurkê, Behdînan her roj balafirên şer êrîşên giran pêk tînin. Em berxwedana distanî û dîrokî ya hevalan silav dikin. Nivîskar Orhan Pamuk di nav de 115 kesayetên navdar li hemberî dagirkeriya şaredariya Colemêrgê nerazîbûn nîşan dan. 115 kesên navdar û nivîskar, rewşenbîr, hunermend li hemberî derbeya sê Hizîranê ya li dijî Şaredariya Colemêrgê daxuyaniyek nivîskî dan. Di daxuyaniyê de hate gotin, li Colemêrgê mafê gel ê dengdan û hilbijartinê hate binpêkirin. Divê dawî li pêkanînên qeyûman were. Li gorî destûra bingehîn divê rêz ji mafê bijartin û hilbijartinê re were dayîn. Qeyûm danîne ser Şaredariya Colemêrgê divê tawilî bê kişandin. Dawî li sepandinên qeyûman were ku bi ti awayî ne li gor demokrasî û hiqûqê ye. Belê girtiyê ku jê re gotin tiştekî te tune yê şandin qawişê û jiyana xwe ji dest da. Girtiyê edlî Mecîd Yilmaz ê li Girtîgeha Tîpe T a Wanê tê ragirtin, duh piştî ku aciz bû birin revîra girtîgehê. Yilmazê ku pijişkên revîrê jê re gotin tiştekî te nîne û şandin qawişê piştî demeke kurt Krîza dil derbas kir û jiyana xwe ji dest da. Cenazeyê Yilmaz ji bo otopsiyê birin Morga Navenda Tipê ya Dursun Odabaşî a Zanîngeha Yüzüncü Yıl ya Wanê. Malbata Mecîd Yilmaz piştre cenazeyê kurê xwe girtin û birin gorîstana Taxa Îskele ya navçeya Tuşba ya Wanê veşartin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriye çolbûyîn heye. Li gorî lêkolînan li Bakur û Rojhilatê Sûriye nêzî 15,000 hektar erd bûye çolistan û 85,000 hektar jî bi çolbûyînê re rûbirû ye. Pispor îşaret bi polîtîkayên avê ya dewleta Tirk ya li dijî herêmê dikin û dibêjin, eger tedbîr neyê girtin wê kareseteke ekolojîk çêbibe. Hemed Yûsif El Nasir ê li taxa Tey a Qamişlo gamêşan xwedî dike li ser mijarê axifî got, Gamêş li cihên avî dijîn, lewra pêwîstiya wan bi miqdarên mezin ya avê heye. Îsal 11 gamêşên min mirin. Li kantona Cizîrê 3500 serî gamêş hene. Kaniyên berê Keriyên gamêşan di metirsiyê de ne. Dewleta Tirk avê li ser me qut dike, him jî jîngehê jîngeha gamêşan jî û him jî jîngeha sewelên din jî û ya mirovan jî wêran dike. Lêkolînerê jîngehê Arif Muslim jî diyar kir ku ziwabûne metirsîdar her zêde herî zêde li kantona Dêra Zorê, Reqqa, Tebqa û Hesekê heye. Ev çolbûn her diçe berfireh dibe. Sedema vê yekê Qutkirina avê ya ji dewleta Tirkiye ve hatiye kirin û her wiha xala duyemîn jî kiryarên bê pîlan yên niştecîhan e. Bi taybetî bi birrîna daran û ji holê rakirina daristanan bandorên şer û operasyonên leşkerî yên li Sûriye pir li ser jîngehê kiriye. Ji bo fermana siyê ya Tebaxê 2004 an bi fermî bê naskirin, Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî nameyekê ji berpirsê Kotaya Êzîdiyan a Parlamentoya Iraqê Nayîf Xelef Seydo re şand. Name wiha dest pê dike, Iraq bi hezaran salan ji aliyê netew, çand û baweriyan ve xwedî ciheke watedar û dewlemend e. Em jî weke civaka Êzîdî xwedî ol, bawerî û çandeke kevn in. Ji ber vê yekê civaka me bi hemû neteweyên wekî Kurd, Ereb, Turkman û Misîhiyan jî ku li erdnîgeriya Iraqê dijîn re jiyaye. Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî ên Şengalê di nameyê de behsa îxaneta ku li hemberî Êzîdiyan hatiye kirin dike û dibêje, Ferman bi destê çeteyên DAIŞ'ê hevkarên wan PDK'ê ve pêk hat. Bi hezaran Êzîdî hatin kuştin, hatin girtin û li ber çavê cîhanê li sûkan hatin firotin. Heya niha jî çarenûsa bi hezaran jinên Êzîdî ne diyar e. Bi dehan gorên komî niha jî hene. Ji ber wê jî her kes baş zanibe bê ka Şengal firot bê kî Şengalê firot û kî rizgar kir. Ji bo naskirina fermanê ji TJA'yê hikûmeta Iraqê ji bo naskirina fermanê jî ji Tevgera Jinên Azad a Şengalê hikûmeta Iraqê rexne kir û got, 13 welatên ku jenîsayd nas kirin, bi tevî ku ev ferman li ser axa Iraqê pêk hat, Iraq vê yekê bi fermî nas nake. Di vê pêvajoyê de ji aliyê Iraqê ve naskirina jînasidê ji bo me civaka Êzîdî xwedî girîngiyeke taybet e. Tevgera Azad a Jinên Şengalê ên Êzîdî ji berpirsên kotaya Êzîdxanê ya Parlamentoya Iraqê Nayif El Xelef Seydo daxwaz kir ku fermana siyê Tebaxê ya 2014 an bixe rojeva Parlamentoya Iraqê. Belê Amerîkayê komeke çekdar a Iraqê xist lîsteya terorê de. Balyozerê Balyozera Amerîkî ya li Bexdadê Alîna Romanowski di daxuyaniyekê de eşkere kir ku Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê emîndarê koma çekdar a bi navê Ansarullah Ewliya ya li Iraqê Heyder Xerawî xistiye nava lîsta terorê de. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ku koma çekdar a Ansarullah Ewliye ya Iraqê komeke nêzî Îranê ye û ji êrîşên li ser hevpeymana navdewletî yên li Iraqê û Sûriyeyê berpirs e. Her wiha hatiye diyarkirin ku koma navborî bi dehan car berpirsyariyatiya êrîşên demên dawî yên li dijî karmendên leşkerî yên Amerîkayê yên li Sûriyeyê û Iraqê girtiye ser xwe. Belê guhdarên jam hatin dawiya bultena xwe heta bultenekê din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.